Derbeke giran kê doje bêje qey filan bêvan e. Saya Xwedê. Birinci savaşê da, ikinci savaşê da. Sivîlê me wira gunda Roma ser da digirtin, giş şehîd dixistin. Jinê me her kes bira bizame wira tabî namûsa me bistanê wan jê dikirin. Ondan sonra me diçû mala malê Tirkiyeyê malê Tirkiyeyê em diçiyan mala zarê berê maka dikuştin gişî erdê û gişî şehîd ketû. Kıbrıs gazisine hezar nesit heftê çara da. Em çûne herba Kıbrısê. Tabi e, zamanê em çûn du roja pêş tam kendine erebana çûn em çûne Mêrsînê. Mêrsînê em şevekî mam em zivirîn hatine Em ji vir da tekrar hatine îskela Mêrsînê saet çara da 5000 esker heta 10,000 esker zêde em çiyar bûn em çûne Qilbîşê Şevaşê. Wê şevê heta sibê em şev çûn. Hemen heme belkî 50 60 hew gemî me re hatin ser me jî sê hew uçax downlî digeriyan. Sisiya zemayê sisê diçû bêşmamaxê dixwast. Sisê ser me digeriyan em qurma û lereq ser me digeriyan. Em saet çar nîvê suê zû şeveqê em Qibrisê Girnê, binya Girnê da denizê İskele tune û yanaşmişî evkê bû, yanaşmişî denizê bû. Me xavîte denizê silahê evka xwe girtin heta heta li vê derê em kende denizê em Girnê da kende Girnê şeveqê em gele mala diçûnê er hê razan û haj me tune bû. Girnê binya beş mava da Girnê xwe. Tabii me wê Bi tunê esîra top kir, me herb kir. Herba me jî hemdê Xwedê çok şükür. Bir yanda em jî gemiya lê dixist. Yarîkî jî uçağa lê dixist. Yarîkî jî em kene bêş mama dağê me midafa tabi midafa ew xwe dikir. Em kene bêş mama dağê wê Suyê zû hetanî êvarê me şer kir bêş mamada agir pê ket. Saet hate heftê êvarê saet heftê êvarê ez Kıbrısê de berê ber îsbato. Em sî hebûn em sî hev olarak devamlî îsbat olarak em çûne herbê. Em de hewiya İbrahim Karaoğlu albayê me û em de hewiya êvarê em gazî me kir em de hewi qurma olarak em çûne Girnê Doğusê. Em ira albay sekinî em ira me albayı tabii ki qurma olarak em dora apartmanê sekinin tabii her bû pêşiya me beş baba da agir pê ketû. Zemanê agir pê ketû pêşiya xwe me nedidît. Pêşiya me herva agir hebe me pêşiya xwe newne. Em diçûn esker dûr kîmdir me parola dida eşaret dida parola dida derbas dibûn. Hetanê em derketine nîzîka levêrê saet hate du şevê. Tabii her terefê de ateş hebû. Me dî boşe me xwe avite ber sûrekî. Medyemê bênê kuştinê me xavite ber sûrekê. Elbaqî baş çawişê me hebû. Ew jî lewazim komutanê me bû. Seyar Arpaloyê gazî kir got albay şehîd bûye, albay şehîd bûye, albay şehîd bûye. Em giriyan. İbrahim Karaoğlu şehîd bûye, em giriyan. Em giriyan me got albay şehîd ketiye gelo em kim in? Gelo ev albay şehîd ket gelo em kim in? Şeveqê lê nexizme xwevîte levêrê. Albayî paşê jor da beşmama daxê top hatû diyar ketû parçe topê albayî ketû albayî şehîd ket. Yarbayê me jî Cevdet Ekin ew jî yarbayê me û Ew jî çonga xwe da milê xwe da yaralî bû. Levê sê qatû. Em çû seyik da yarbayî Cevdet Ekin ew xelqê El Ezîzê û em zivirî hane ser albayî albayî kirine nava betaniyê dane ser evkê bayraqa Tirkiyeyê ber çikandû. Wê şevê albayê me wê şeva em çûn Wê şevê şehîd ket. Tabî eskerê me jî bûl çû. Heta heta gemîke me jî Koca Tepe gemîsî ew jî wê handê da batmiş bû. Esker gelekî qutarmiş bû, gelekî şehîd ket. E gele eskerê me jî şehîd ket. Em sê ro sê şeva bêşmawa daxê Me herb kir. Zemanê bûçaxê me diçûn Zemanê uçaxê me diçûn Evî garî beş mama daxê mewziyê xwe çê bikin em divan ber topa tanga topa. Ondan sonra em sê roj sê şeva em gîrnê man yani 50. piyade alayı 39. tümen bira herkes bizan be İkinci ordu komutanı ikinci ordu. Yani en bağlı bir yani 50. piyade alayı 39. tümen 50. piyade alayı Em wira dawin, em tev wira çûne herbê, em kenne herbê. Sê roj sê şevê me temam bû. Ateşkes emrî dan. Her kes em mewziya xwe da, yêra xwe da, yêra xwe da ma. Ateşkes emrî da. Ateşkes emrî, ara ateşkes emrî ikinci bir barış hareketi katılmış û 16 roj kete arê. 16 rojê me temam bû emrek hatê wê çaxê rehmetî Ecevit Başbakan Ecevit bû. Emir hatê go bir daha go şerken. Ca kedin em gînê rabûn heçê bêlûka me da 50. piyade alayê kurmanc ve gibra bizan bin em çûne Erebköy doğê. Erebköy ew em şevekê wira sekinîn şeva dinê suyê zû em rabûn dîrek çûne Levkoşe Yilmazköyê. Em şi yani herbê de em sa çûn. Gawirsa revî em sa herbê de çûn. Em çûn Levkoşe Yilmazköyü yerleşmiş bû. Em yani hela bilûka me şu anda em ji alayı komutan alayı me 50. piyade alayı şu anda hela hê Yilmazköyü bil e, alayı me wir da ye. Hela hê Yilmazköyü da şu anda da 24 saatê me temam bû me Levkoşe Girne Levke, Aymola wê çaxê navê wan ev bû. Eva gi kete destê Tirkiyeyê. Tabi şehîdê me jî gelek şehîd ket. Me gelek şehîd da. Bavê xwe ra bêjim zemanê da em çar meha paşê çar 24 saet temam bû. 24 saetê me temam bû. Ateş kes emrî disa dewleta ateş kes emrî da. Arê da ateş kes emrî da ez çar meha Yılmaz köyü 50. piyade alayı ma min eskeriya xwe wira kir. Min eskeriya xwe xelas kir. Zamanê me eskeriya xwe xelas kir carine em zivira dahatine bêlûka xwe bêlûka me tezkere dane me em lê xist hatin. Herba me zaf giran bû. Tabi zamanê em çûne Bêşmama Dağê Gelek şehîdê me şehîd ketin. Me zor digiyan de xestexanê vira seyar xestexana me ew yê zafê wiya jî axir dişandine Tirkiyeyê Edene, Mêşîn dişandine Tirkiyeyê. Zaf herbeke giran kê doje bêje qibs filan bêvan e. Saya Xwedê Birinci savaşê da, ikinci savaşê da. Sivilê me ora gunda Roma ser da digirtin, gi şehîd dixistin. Jinê me her kes bira bizame, wira tabi namusa me Bistanê wan jê dikirin. Mêrê me dibirin dixistine zîndana, dixistine dixistine zîndana. Du meha, mehekê du meha mêrê me wira tîpişçî dihiştin. Eziyeta esa dilana şehîdê me, şehîdê me toplan dozer hekava dozer ava vedidan. Bütünê şehîdê me de ser hev dixistine hundirê erdê jor da ek Davîd Neser, Xulî Davîd Neser, toplî merzel. Me ew jî dî. Ondan sonra me diçû mala, malê Tirkiyeyê, malê Tirkiyeyê em diçûyan mala, zarê berê maka dikuştin, gişî erdê û gişî şehîd ketû. Eskerê me wira bol şehîd ket. Yani em wira çar meha ez wira mam. Çar mehê min xelas bû. Tezkera min hatê nede roja jî me zêde eskeriya xwe kir. Tabi dawê çaxê Barış Gucî xelas bû, kete arê. Sevaş xelas bû. Paşê tezkera me dane me em hate memleketê xwe.